Komariyên pêşengiya Kongresê dikin li dawiya 2017 çaksaziyên Serok Trump yên derbarê bacê biryar dan. Em ê Amerîka carekî din mezin bikî. Hew ev nebihîstiye, ne wisa? Niha destpêka 2018 salek hilbijartinê ye bo Kongresê heta 19 çileya paşîn demê herî dawiyê ye. Divê piştevaniya hikûmetê ya bi pereyan bihê dirêjkirin da ku ji girtina pişkî rizgar bibe. Em dî amadeyne pêk vekar bikin, da ku çi gîrobûn da xizmetkarên jiyanê da çênebin. Sala borî şerê ji bo çaksaziyên bacê bandor li pirsên giring kiribû ku bihên mandlakirin. Heta alîgirên her du partiyan ev yek weke malwêranî dinirxand. Ez bêjim bêumêd bûme, ji ber ku dawiya salê ye û em ê vê derê bi cih bêlîn. Bê ku biryara pirsên giring bidin, yên ku ez dizanim xelk li Florida, Texas, Porto Rico û qurbaniyên agirên mezin li Rojava pêwîstî pê heye. Zêdebarî vê sê meh li ber Kongresê hene ku çareseriyekê bo bi sedan hezar koçberên neyasayî bibînin yên ku di jiyê zarokiyê de hatine Amerîka. Serok Trump dosya wan koçberan daye Kongresî divê heta adarê Kongres çareseriyekê bibîne. Nezelalî tiştekî pir zor e. Ew kesên ku ji aliyê hikûmeta me ve hatine agehdarkirin ku ew dikarin bimînin. Ew hatine tomarkirin, navên wan di qeydên hikûmetê de hene. Niha her roj bi rojê zêdetir e. Ew mafên xwe winda dikin. Her wiha pirsên giring li cîhanê bala Washingtonê dikişîne. Bi dîtina min bi rastî li gel Koriya Bakur em nêzîkî şerekî navokî bûne. Li wê herêmê ku çi caran wiha nebûye û ez di derbarê vê xalê de çi delîvên çareseriyeke dîplomasî nabînim. Wekû herdem destpêka sala nû pêwîstî bi hevkariya her du partiyan û civakbaşiyê li Washington heye. Ez hevkarên xwe hişyar dikim, em hemû dest ji vê siyaseta hişk berdin. Welat li benda me ye. Hêviya min heye ku em hemû dikarin dest ji axaftinê vala berdin û bi pîvan biaxivin. Dibe bi zehmet bîtin axiftinên bi pîvan jî bikarin çareseriyekê bo nîv têrma hilbijartinên mijdarê bibîne ku dê sêyeka kursiyên Senatê û hemû nûênerên civakê bi giştî bihên biryardan.